Min ewa zap e. Wisa mirov dikare pênaseyê rojnivîsê bike. Ji te rojnivîs watê wê çi ye, tê çi manê, girîngiya wê ji bo me çi ye wek şervanên YPJ'ê wek jinekî şoreşger cihên xwe di nava YPJ'ê de girtin. Rojnivîsa xwe nivîsandin ji bo me hemî jinan girîng e. Rojîn got jiyan dike êşê ku te dîtine, dîrokên ku derbas bûne. Her rojekî derbas dibe, her saniye deqeyek ku derbas dibe dibe dîrok. Bi giştî wisa ye. Rojnivîsê ku mirov dinivîsîne dema tê lênûsekî pênûsek dike destê xwe de pênaseyê wêna dema mirov dike ser hevaltiyê ye, hevalên şehîd e, ser serokatî ye, jiyanê ye, xweza ye, rengê jiyanê ye, maneyê jiyanê tê çi watê, mana hevaltiyê dibêje ya girêdanbûna bi jiyanê re, bawerî, hest, girêdanbûna însana di ortamê de, tiştê ku jiyan dike, tiştê ku pê re xweş derbas dibe, tiştê ku jê re zehmet derbas dibe. Yani ev hemî dibine wekî rojnivîsekê û aslında dibêje wek dîrokê jî demê re çêdibin. Ji bo mirov dikare wisa pênaseyê rojnivîsê bike. Yani her aliyan de mirov dikare rojnivîsê xwe wisa binivîsînê. Bi taybetî jî mesela ser hevilên şehîd, hevaltî, hevaltiyekî birûmet mirov çawa îro dimeşînê taybet nava YPJ'ê de nav hemî hevilê jin de jî dema tu mêze dikî hevaltiyekî birûmet, hevaltiyekî dirûst dema tê meşandin ew deqa ew saniye mesela ji bo însana wekî ji nû dayikbûnek tê. Ji bo wê mirov dikare wisa pênaseyê wê na bike. Ji bo wê her dema mirov nivîsekê dinivîsîne mirov ser vî esasî dinivîsîne. Hevaltiya rast pir girîng e. Eger ew hevaltî tenê ji bona tiştên ku mirov jiyan bike, tiştên ku mirov bîne ser ziman, tiştên ku mirov baweriya xwe bide hevaltiyekî rast dayîna meşandin girîng e. Em ê ji ji her kesê hez bikin û hevaltiyê xwe jî bikin. Hedef û armancê însan li ser hezkirinekî rast bê, mirov ber bi azadiyê ve diçê û mezin dibe. Jinên di nava YPJ'ê de niha hezkirinên xwe rast û bi hestên rast fikr û ramanên Rêbertî de tînin ser ziman. Em deyer pir didine hevaltiyê. Dema ku em deyer didine rast û dirust nêzî dibine. Fêmkirina hevaltiyê pir bi rûmet e. Deyerdayîn pir esas e. Ji bona wê em ê hîn biparêzin. Heya ji destê mirov were gere mirov bigihîne ser heyvê. Mirov ti carî nehêlê ku ti zerar bigihîje deyerê mirov. Ev ne wate ser baweriya jiyanê jî nivîsandiye. Rast e, ser baweriyê min nivîsandiye. Ji ber her baweriyekî mirovekî pir cuda ye. Di her ortamê de baweriyê însana bi hevdu her mirov dema baweriyekî jiyan dike mirov li gor wê û hestê xwe wisa pênaseyê wêna dike û dike nivîs. Mirov dikare wisa bixwîne. Bawerî jiyan e. Ji bo me hemû însan û hemû jinên êş kişandîne bawerî ji bo me girîng e. Ji bona min bawerî tiştekî bi rûmet e û bi hurmet e. Bawerî bi xwe xweşikbûna jiyanê jiyanê afirandiye. Bawerî jiyana rast meşandin e. Ji bona ji bona me bawerî tiştekî ku tu hêza xwe dibînî û xwe nas dikî. Ortamên bê bawerî mirov nikane tê de jiyan bike. Dema baweriyê wî bi mirov re rast be, mirov hêzekî muhteşem digire. Di wir de baweriyekî mezin pênaseyê wê tê kirin, tê îfadekirin, mirov pir bandor dibe, mirov girêdanbûnê însanan cuda dibe, însan hestên cuda jiyan dike, însan girêdanbûnê wî ê jiyanê xurttir dibe, girêdanbûnê wî daha zêdetir bi xwezaya xwe wekî jinekî şoreşger daha zêdetir bi bi vîn û fikrên xwe xurttir dike. Wekî din bawerî hevaltî ye, rast û dirust e. Heyanî dawiyê ku tê meşandin qazanc qazanc dike. Bawerî girêdanî girêdayê hevaltî û hezkirina rast e.